Bi boneya bîranîna bavê ruhî bo netewa Kurd tîkoşerê Şerxê Bîsta Barzaniyê Nemir, em çi dibêjin? Gelo Barzanî kî ye? Barzanî bo me çi ye? Bo çim Barzanî bi bîr tênin? Barzanî bo me dîrok e. Barzanî bo me şoreş e. Barzanî bo me al e. Barzanî bo me xak e. Barzanî bo me Kurd e. Barzanî bo me Kurdistan e. Rastî em çiqa bêjin em heqê însanekî yan munadilekî yan qaidekî remzekî weke Berzanî em nikarin mafî bidinê da. Jîne, bêhna alê bêhna te ye, gel sirûdê hêza te ye, qehremanê çerxê bîstê, zanebûn ji navê te ye, torun û neviyên te ne, namirin em tim hene. Barzanî yê nemir. Ceger pola li qewxana lehengê merd li meydana. Ne wenda ye, tu mêrtirî ji mêraniyê, lehengtirî ji lehengiyê. Tu pêşenge cengebaz e, mîna bazê li ser çiyê. Rêbaza te can û xwîn e, hêz û vînê ew diçîne. Sîmex û bijî Kewser bi mêranî Ji bo mafê miletê xwe tu nebû li cîhan perîşanî Biro awrê te şoreş bûn heda navê te Berzanî Te miletê xwe da ser hev û te nefirotin bi erzanî. Tu bû hêviya miletê xwe, tu rêberê pehlewanan Em ê li ser gorê biçînin gul û çîçek û rîhanan. Piçûk bû êsîrê zindana bû firêket hilgirê barê giran bû dayê. Got heta Kurd û Kurdistan bin dest be wê çek û rextê min balgeh bin cî û livîn bin dayê. Çawa mê Berzanî di bîr de neynin dayê mana û sebeba hebûn û rimeta me ye dayê ew li piştgirê doza me li çar perça dayê. Her yekê adarê Azerûşîn e. Rojek bi şewat jan û birîn e. Mirina bexta şagir û tîn e. Piştguh dibin. Sal û demsal derbas dibe.